Belê temaşevanên hêja li ser babetên Efrînê bi giştî ji desteserkirina mal û milkên kesên ku ji Efrînê koçber bûne ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve her wiha babeta liv û tevgera Tirkiye li derdora Efrînê û zêdekirina hêza xwe ya leşkerî û destnîşankirina demê destwerdan yan jî êrişkirina li ser Efrînê li ser van babetan li Stûdyo RK me mêvandariya Berêz Rêber Fewzî çalakvan kiriye ku ew bi xwe jî welatiyekî Efrîna Kurdistana Sûriyê ye. Berêz tu bi xêr hatî Stûdyo RK. Destpêkê de eger em ji babeta vê dawiyê dest pê bikin ya desteserkirina mala welatiyên ku ji Efrînê koçber bûne wekû di raporta me dihat. Destpêkê de eger agahî li ber destê te jî hebin, zanyarî li ber destê te hebin, tu dikare ev agahiyên ku di raporta me dihat piştrast bike, mala kê hatiye desteserkirin ta niha û gelo tenê ji bo bingehên leşkerî têne bikaranîn ji aliyê PYD'ê ve? Belê. Berî vê berî vê bi demekê gelek mal û xanî PYD ê hevalnên Partîniyê Kurdî deselat kirin. Piştî wê bi demekê vegerandin ji xwedana re hinek man wek ê Ebdo Tahir Mîrkan, gundî Mîrkan hîn di bin deselatê PYD de ye. Lê gelek xanîn wek ê mamosta Ednan Mîrkan vegerandin jê re ê wan û çend biraderê me din de. Hew cuda ye ê tiştî niha dibê. Niha tiştî dibê gelek mal PYD destî xwedîna ser ji bo rûyê hiro Tirk dixwaze derbas deverê Efrînê bê. Ji bo PYD xwe di wê malna de wê malna li ser sinûrê wek ê çiyê mesela ser sinûrê ê sinûrê Tirkiyeyê re ye. Çiyê li ser sinûrê Tirkiyeyê malnê hene mesela gerek PYD ne ji bo xwe tê de mesela em bên xwe biparizin li wir jî û li Bilbilê jî. Ê berî vê projeyê berî vê ne wilo bê. Projeyê berî vê meselan hebûnê mekokînê siyasî hene nav PYD de û nav wan de vê kara bê. Lê ê rûyê hir û tiştî de bê vê mana vê xwenîna li ser sinûrin ji bo PYD konibê berevaniyên mentiqê herêmê Efrînê bike. Hev tişta ê niha dibê cuda ye wek malê meselan Ekrem Xoce, wek malê Mihemed Elo bavê Selah we jî di raportê xwe de anî. Husên Mîr Husên Hemûş ji xelkî me ê Erendê ye. Malê Doktor Fatêh e ji xelkê ji nahiyê Raco e. Em dibînin nahiyê bêtir. Bi giştî çend mal tenha hatiye desteserkirin? Hevna ê bêtir gelek in bes ê niha wek nome em tînin. Ê bêtir em binirin ê nahiyê Raco nahiyê ser sînorê Tirkiyê ye. Nahiyê Şiyê ser sînorê Tirkiyê ye. Nahiyê Bilbilê hew jî ser sînorê Tirkiyê ye. Hev mala ji bo PYD konibe û bêtir em bên hêzê wan ê leşkerî YPG xwe tê de parêzê ji bo berovaniyê misalan Efrînê bike. Taybî heva. Yanî tenê sedem ji ber cihê wan cihê van malan yên îstratîcî û yên leşkerî giring e yan jî sedemên din hene li gorî agahiyên li ber destê te? Tenê ji bo berevanîkirinê ji ber ku ew malana li cihekî stratejî dikeve, li ser sînorê Bakurê Kurdistanê dikeve yan jî sedemên din hene? Belê, me ro niha vegerê hevno çikî partîne me ro me ro digînê encam kê. Hevno bêtirinê xwe ji partînê me ê enekesê ne. Ge heger hev jî sedem bê, evo jî sedemek ser wê jî me ro konê bê hev jî sedemek e. Lê ê bêtir di vê fetrê de niha em wek niha olî cografî siyasî em ew dikin, bêtir ê wê devernê ser herêmê me bi ê sinûrê Tirkiyê re. Me got ê Cindêrê Sê û me got ê Şiyê û me got ê Bilbilê û Reco. Hevno bêtir ser sinûr vo nêzîk in û biraderê me Hemî Mihemed Elo bavê Selah endomê Komîta Îstîşarê ê PDKS'ê ye. Biraderê me Husên ê endomê Leqê ye. Gelek ji vana meselan ser hevonê ENKS'ê ne ew di endomnê jê ne. Hev jî sedem e, sedemek zêde ye ji wê sedemê ino berovûnê bike. Lê rûyê rû em dibên çi? Em dibên niha hev tişta em şermezar dikin ino ez molê filonî filonî bim hevo dijî parastinê mafê mirova ye. Wek bi erebî dibêjin întihak hiqûqil însan e. Gerek beravonî bi rengek xurtir bê. Em vegerin molê kurdî hûn in ser hev de. Em yekrêziyê kurdî ser projek ê netewî bilind em kom bin. Em vegerin rêkeftinê Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok em ser vê kom bibin. Em giştik kone bin beravoniyên mentiqê herêmê û mentiqê Kurdistanê Sûriyê bikin. Ez dibînim kesî Kurda tune xêrî Kurda. Mamoste me bên ser vê babeta êrîşa li ser Efrînê û çi divê bê kirin û. Ji hemû aliyan çi tê xwestin me bên ser vê babetê. Lê belê ku em bên ser vê babetê piçekê em li ser vê babeta desteserkirina mal û milkên zêdetir em bêjin alîgirên Partiyên Demokrata Kurdistan Sûriye û serkirdeyên wê em biaxivin li Efrînê. Li gorî nerîna te di demê ku PYD wek em dizanin sibe hilbijartinên PYD ye. Demê ku PYD ji bo hilbijartinan xwe amade dike. Gelo nikare avahiyan ji xwe re ava bike ji bo berevaniyê da ku diçe malê xelkê desteser dike? Tobî me got, em rûyê hiro her tiştek dijî întîhak hiqûqê însan û dijî azadiyê însan, dijî hurriyet el amê wê bi taybet em jî vê tiştî şermezar dikin. Lê me got çi êno ê niha cido ye ê berî vê. Ê berî vê bêtir proje bî ca mana mumenhec bî yanî her hevalkî ne bi wan re destî xwe didan ser xanî wan. Lê rûyê hiro ez wek nirîndinê min li ser xarîtê min xwendî ê rûyê hiro bêtir bi warî leşkerî ve girêdayê bêtir bi berovaniyê û bi xwe amade dikin yanî ji bo Baş e, ev yek çi bandorê li ser xelkên ku li derdora wan malên ku PYD desteser dike? Ev yek çi bandorê li ser xelkên wan taxan dikin? Gelo dihêlin ku metirsî li cem wan durist bibe, ji taxê xwe koçber bibe dema ku dibînin PYD leşkerên xwe li malên xelkê kom dike? Wê çi bandorayê li ser Efrînê hebe, li ser sivîlên Efrînê mebesta min? Gelek ji vana jî ne di xweniyê xwe de ne yanî gelek ji vana derketine dervayî welêt netîceyê meselan em bên niha Bavê Selah li cem rejîmê Be's girtî bî. Bavê Selah gelek tengosî dîbî meselan biroderê me ê Husên. Mebesta min cîranên wan mamoste Rêber. Dema ku PYD diçe wekû mînak mala serkirde em bêjin Bavê Selah desteser dike, cîranê Bavê Selah yê ku niha di mala xwe de ye. Ev yek wê çi bandorê lê bike? Wê bihêle ku metirsî li cem wî dirûst bibe, yanî pêş ku Tirkiye were derbasî Efrînê bibe. Ev yek wê bihêle ku em bêjin şepêlek koçberiyê ji Efrînê çêbibe. Ji ber ku bingehên berevanîkirinê divê li dervî taxên sivîlan be, ne li nav taxên neşteciyan be, li gorî yasayên ku di şer de têne kirin. Belê, bes ez dixwazim tiştekî xuya kim, herêmê Efrîn hemî ciyî sivîla ye. Ti civala we wekî em lê dinirin vê misan Kurdistanê me başûr tune ye. Yanî herêmê Efrîn her kîlok du kîlometr teqrîben gund in. Ti wê ewî yanî hevo ciyî sîvîla ye û hevo çûl ew der e nîne. Hemî dikonê bibê no ciyî sîvîla ye. Baş e, em ê bên ser babeta destnîşankirina demê êrîşkirinê li ser Efrînê ku li gorî raporta rojnameya Qerar ya Tirkiyê di serê salê de, di serê meha yekê ji sala nû 2018 wê êrîş li ser Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve bê kirin. Hûn wekû çalakvan yan jî wekû welatiyên Efrînê xwendina we ji vê yekê re çi ye û eger heye serê meha yekê de ew êrîş bê encamdan? Bi Xwedê em gelek bitirsin ji vê korî bûye û berî vê jî Tirkiye û Rûs û Îranê komcivînek li Soçî çêkir û em bitirsin ser wê biryarê werin û berî vê û te jî bi xwe te diyar kir ino rojnamevanê ê rojnamanê ê biryar ê qerar yekî yeko salê 2018 Tirkiye hûlê xwe dike derbas be lê ez dibêm berî giştikî berî giştikî em ê bi novî Xwedê Yezdanê Dilovan biaxivin. Ê du her kurdek gerek dijî vê êrişê Tirkiye hûnê ser Efrîn bê. Her yek kurd ku xwîn vê re heye gerek dijî vê êrişê Tirkiye bê. Ê sisê em xonî xwe molê kurdî em hûnin ser hev. Ê çorê yekrêzî Tevgerê Kurdî li ser bengehek netewî bilind em bi hev digînin, em vegerin rêkeftinê Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok, em li ser vê konibin molê xwe hûnin ser hev û em konibin bi hev re berevaniyê Kurdistanê Sûriyê hemî bikin. Ge heger em wan nekin, rûyê hiro molê Kurdî, rûyê hiro polîcê netewî Kurdî bi xwedê di bin xeterê de ye. Em bon hemî çalakvanên dikin wan van hemî partînê kurdî dikin werin vegerin ser rêkeftinê Duhokê, vegerin ser rêkeftinê Hewlêrê konibin me bi rûyê hiro bi alî avê ê bi alî Ev banga we ji bo kîjan partiyan yan jî kîjan encûmenê ye mamoste Rêber? Bi Xwedê bi tobî em tev demê. Bi tobî tev demê. Leano wektê xiyan bila me re diyar bê jî bi hev re. Tevdem heya niha û gorey me lêkolîn çêkirî hew rêkeftinê Hewlêr pêk nîno. Hew rêkeftinê Dihokê pêk nîno. Lê dîsa em ê dîsa bibên em rûyê hiro Xwedê hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê û bekrewanê Kurd û Kurdistanê gi çi şervanên YPKê bê gi çi pêşmergên qehreman bê dilovaniyê Xwedê li hemiya bê û çaway zêrevanî ji xelkê me başûr ber Kobanê ve şehîd ket û çaway hêzê me ê pêşmerge çîn berevaniyê Kobanê kirin rûyê hiro û me got Xwedê rehma xwe li wan bê, me got Xwedê rehma xwe li Arî Mîrkan bê, Arî Mîrkan ji gundî min e û cî serbilindiyê ji min re rûyê rû şervanên Kurd wek Arî Mîrkan bî ji laşê xwe bî îşeqek ji Kurdistanê re em ê bên Xwedê rehma xwe lê bike jî dilovanê xwe lê bike ji vir de dest pê dike em hemî vanê bîne bekrewan ber Kurd û Kurdistan em hemiya wek bi reng bi reng rêzgirtinê li gel dikin û em hemiya bekrewan ew dikin em dibên bekrewan in û em bi hev re ji vir û hada em konibin berevaniyê ber axê xwe û ber erdê xwe ve û ber welatê xwe ve bikin û ber projeyê xwe yê netewî. Li vir em lê dinirin mamoste. Opozisyonê gerek em fêr bibin ji ereba. Em dibên em ji ereba pêşketîtir in bes em hîn şînin di tiştna de. Erebê min li Sûriyeyê gelek opozisyon manasê pîlaformetê Mosko ê pîlaformetê Qahîre manasat Qahîre Îtîlaf hemî li Riyad bûn yek bi şandekê çûn Cinêv. Em Kurd heya niha em nikan şandê xwe yek têkin yek û em herin û gelek hêz me heye. Hêzê me leşkerî heye. Hêzê me leşkerî roj Rojava heye misal leşkerî Rojava heye. Hêzê me yê siyasî hene. Li gorî neyna te giring e ku niha pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê berê xwe bidin Efrînê. Na, ez ne wa dibêjim. Hewa biryar girêdaye biryarê ê siyasamendara va. Hev me e. Bes ê e dibêjim. Rûhiro Biraderî me Mamoste Îbrahîm Biro daxwaz kir ino PYD, Hereket Muşam Demokratî tev dem hew jî beşdarê mufawedata bê li Cinêv, hevgavek li pêş bî. Ê du wê şandeyê ê Perlemanê Kurdistanê ji Herêmê Kurdistan çûne çavdêriyê hilbijartina li Kurdistanê me sûrê kirî hew jî gavek li pêş bî ji bo yek rêzê Kurdî wê tiştî em dibîn malê Kurdî têkin yek hew jî gavek li pêş bî. Sisê opozisyonê Sûriyê hemî bîn yek, hev jî goveke ke em ke Kurd em konibin xwe têkin yek di şandekê do li Cenêv û li her derkê do malê xwe hûnin ser hev de hevgîr pîşê me dibê û rûhê rû hîn heya niha gelek biraderê me hene em vê tiştna nabînin bi çavkî bilind û bi taybet ez ser hevonê me PYDê den dikim ina ya PYDê ya hevonê tevgerê Kurdî hemî ê her encumana rûyê hirû rûyê Kurda ye. Heger girwê hirûk Cinêv tawaw bibê, xilas bibê û ge em neginin tu mafa, em tu ro nagîninê. Rûyê hirû rûyê Divê Kurdî ye metirsiya gerek li em ser yek belê. rêz herin Divê mufazatan. metirsiya li ser Efrînê û gefên hikûmeta Tirkiyeyê yên berdewam û avakirina bingehên xwe yên leşkerî di va di vê seqayê de hîn PYD rij de li ser kiryar û biryarên xwe li dijî endam û layîngirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Gelo tu di wê baweriyê de ye ku hîn PYD amade ye ji bo rêkeftinekê ji bo yek yekbûna navmala Kurdî? Bi Xwedê xêrî vê çareser tune. Ke ke ez zanim PYD ji dibistankê ye û ez ji dibistanek lîbrarî me hew ji dibistanek komunîst e meselan Marksî ye. Lê du mahîkê bi Xwedê em kê her dik li hev dibikin ji bo dibên bi erebî şûrikey li asdîqa sîwa cîbal lîl kurd. Na, miletî kurd hew piştgiriyê kurdî ye. Rûyê rû em ke miletî kurd û em tevgerê kurdî gerek em li hev dibikin di molê kurdî de em şandek xwe bişînin Cenêv û em bi hev re em berevaniya erdê xwe bikin. Rûyê rû ji heqî her yek kurd e gi koçber bê, gi Cezîrê bê, gi ji Efrînê bê, gi ji Dêrbesiyê bê, beşdar bê rûyê rû berevaniyê ber Efrînê de bike, berevaniyê ber Kobanê bike. Kek Zîrevanî ji xelkî me êv derê bê, ji mentiqê Berzan e. Hew xwînê xwe bî azadiyê Kobanê. Arî Mîrken ji xelkî me ê Efrînê bî, hat li Kobanê berevaniyê Kobanê kir û gelek biraderê me ji Dêrîkê çîn berevaniyê Kobanê kirin. Ma ji heqî mafê Kurda ye berevaniyê xakê erdî xwe, herêmê her bajarkî, her gundikî Kurdî bike. Baş e eger hat û ew rêkeftin û yek yekbûna navmala Kurdî çênebû di vê rewşa ku kêmtir ji mehekê maye da ku Tirkiye êrîşî Efrînê bike li gorî rojnameya Qerar ene kesê di vê rewşê de dê ka çawa karibe berevaniyê di ber Efrînê di bike. Hêza wê ya siyasî jî heye û ya leşkerî jî heye. Bi xwedê tê vê pirsiyê ji broderê me ya ne kesê pirskê. Ez li vir im ke wek çalakvan im. Banga te ji wan re çi ye tu wekû çalakvan? Gorey ê me baweriyê me pê heye ez diho heta diho pê re û heta vê deqeyê dibêm Encûmenê Niştimanê Kurdî hew nûnerê min in ke wek lêveger û ke wek rêbaz. Ke wek mirov me kokî di mabînê min û biradê min jî belkî hebe bes ke wek lêveger û ke wek rêbaz û ke wek sîstem ez dibêm ene kesê nûnerê min li her derkê dike û me şûl jî kir bi biraderê me ene kesê ro ji bo wê îmzanê kom kirî 650,000 îmze bî ku nîm bi milyon kî û ji nav jî rexnê min li ene kesê heye ji bo çi te derfet girt te nekir milyonek û milyon nîvek ji îmza yanî hev jî yanî rexnik li ene kesê yanî konîn ji bo çi te 650 do sikin 650,000 û sikinî. Belê gelek spas ji bo amadebûna te li stûdyoya te û ji bo zanyariyên te. Berêz Rêber Fewzî çalakvan ji Efrîna Kurdistana Sûriyê îro mêvanê min î stûdyo Arkê bû. Spas ji bo.